Temaşevanê hêja niha li gel me dayika Xezal heye. Dayika Xezal dayikek gelek şîrîn e, gelek dayikek rû bi nûr e em bibêjin. Ew ê niha ji me re behsa jiyana xwe bike, dayika Xezal çi jiyayê, temenê dayika Xezal hinkî dijî mezin e, em dixwazin ew jî behsa jiyana xwe bike, ew çi dijî, ew çi jiyayê. Dayika Xezal, roja te bi xêr, tu çawa yî? Ya roja te ji bi xêr, Xwedê ji te re ser çava hatî. Gelek spas malî ava dayika Xezal. Destê te radimîsim xulamê te me ez. Dayika Xezal ez dixwazim tu jî ji me re behsa jiyana xwe bikî, tu çi jiyayî, tu tu çend salî yî, tu. Wala ez emrê xwe nizanim. Ku ez çi zanim çiqas e. Ez nizanim. Dayika Xezal tu tu di çend saliya xwe dizewicî? Ez 15 saliya xwe de. A 15 salî xwe zewî hem wela qe min mêrik jî neytibû. Got me tu dayî mêr. Ha şaw me digot em bibin bûk. Yani tu tu kêfa te da te digot ez bibim bûk. Ha wela me digot em bibin bûk xêlî kirin ez siyar bin. Lê çaxî westayî tune hebû em siyarî hatin. Arî ez hatim wakê çend roja ma min wa nihêrî xwe nihêrî weyla qirikî dûrayî ça zor e. Mal bayê min jî ha celî bû. Em ya dayî em wadî qanixî malikê bûn. Mêrik esar kî ma sala paşî mêrik çû eskeriyê. Erê were çû eskeriyê ez jî nexweş bûm ser kurik kurikê mezin. Ara ew çaxî du sala eskerî dikirin. Erê ya zivistanê min tem naxbir çû mala bavê xwe me emenî çêkir. Min çû ra çêkir birî ez nexweş bûm mala bavê me bir wanê dixtor. Te tevn çêkir yanî erê. A tevnî ji vana. Ama tevn çêkir birî îjo ez nexweş bûm. Ez dan birim wanê doğumê. Ewro rozam xwedê kurgek da min. Ez hatim mal wê xwe jî gelkî mam. Ez nexweş bûm. Anca ez baş bûm înca zarka xwe da diya min bi min re hat ez anîme mala min. Erê mêrik jî esker. Erê mêrik jî esker. Û îja te goya me me dixwe me digot em anî me nizanbû zewac çi ye ama me digot em bibin bûk li hespê swarên me xêlî bikin ji me re cilê nû bikirin. Tu li hespê swar bû? Erê wele ez hespê swar bûm serê hespa min girtin got bûkê erdê keve. Ku rabkî me hebû bavê Helîmê Hacî. Got bawo serê hespayê berdin ax tê bûkê erdê ket em yeke dibin newe. Ca em jî diçûn bê mena çîmena mêrga menanê pala dibir hemî wî siyariyê bibûn. Xwedê me ez min jî sab wan re daş got qeheyra min nebû ez hatim derê mala mêrg pexa bû. Hema te te hema serê hespa xwe te bikişanda. Xwedê me serê hespê gir min jî bi wan re daş got. Hema ez hatim derê malê pe hûn di berbûkê min jî hebûn. Yek baltûza min bû yek jî cînara me bû. Hew du ber bû. Du ber bû. Tenê wî ew çaxî ku wesayî tune bû deh li biherin. No du du bûn. Du du bûn. Sê bûn ber bû. Du ber bû kêm hebû. Deh 15 li siyarê me hebû. Hala ez anî. Siwar ê mêr bûn. Belê belê siyar mêr bûn hemû. Îca pêşiya bûkê yek dihat bi elgî dianî xelat dikirin digot ay bi elgî bûkê aniye. Pêşiyê hatiye. Erê lê îca hatin malê peya bû wan nihêrê xwe nihêr xwe dê eva çi ye? Ez hatim bira teze poşa min dî çi ye? Çûye. Ay wala. Dayika Xezal, niha ê berê dema bûk danî li hespê siwar dikirin, îca yek li paş bûkê siwar dibû. Jinek ciwan yanî jinek ciwan li paş bûkê dikirin. Li vir jî çandek wer hebû. Na na yek derê malê hespê siwar dikirin mêrik. Bûk ji wan disekinî sê çar caran diçû dihat paşê îca ew siyara pedû bûk lê siyar dikirin. Îca me digot ez digot bira bûk berê razê xwedê pirkekî bidî xwedê. Ha, dayika Xezal bisekine. Li hespa bûkê berê siwar siwar dibû zilam, mêr. Siwar dibû cirîd dikir ji bo bûk berê ewil lawik bîne. Erê. Ew ew siyara pewd bû ji bûk lê hespê siyar dikirin. Erê. Wadî em em ji siyara re jot heta tam derê malê. Neditirsin. Ama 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 te ji xwe hespa xwe ajot. Wala. Ya wala got nem got yê got nem got bûkê erdê keve. Ku rapê mûra bû gona nav hema bûk erdê keve me yekî di dewstê bin nava. Te got qe ez xwe erzanim. Bûk her û siyar da çe çîmên çe na para nanê para dibe. Arê de ez pa siyar em ra siyar çûm mala bayê xwe. Çûm axir siyar şema xwe min caka siyar dim dat. Îca demek tu anîn peya kirin. Xel mesele. Berbû to bû ne go bûk çi xweşikê, bûk çi can e. Wala sa dora min bere û hemka jo go baye go xwedî bavî bûkê re qebûl neke bûk hema zar e. Wala. Jîrê wa edî zar ve zar nebe edî edamû çûbûm da. Dora min bere wa Mehmet ha tenê bû. A ciya vê qîskî ciya sakinê bû. Ez bûka xaltikayê bûm. Êvarê hemû hatin roj hatin dora min dikene dawetê ez jî kirime dawetê. Erê. Yanî te jî govend girt. Erê erê lê çaye jî reqisîm da xwe bûkim da. Yanî bûk wê demê direqisîn dayika xwe. Erê erê. Ya êvarê dibû ger ra bûk ji davê digot dawet e bira bûk zawa têk hem dawetê. Erê li cem ken dawetê em direqisîn qîmeta rehmet ya me tosokî ew kilam digotin. Dayika Xezal îja piştî tu hat îja te çi kir, te çi kar kir, rojê te çawa derbas bûn? Rojê min jî baş derbas bûn. Ya dixebitîm, ca min pez do, ca min çêlek do, ez xwasiyam tenê bû, me penîr davîtê, me rûn digirt. Me bi debû rûn digirt dişand Îranê difirot. Erê me liba bexa dibirî difirot, me hêliya pêz dibirî difirot. Îca em dixebitîn mala dixwe jina mala bû îca serîn berav dikirin îca qelax lê didan îca be malî ma xij û me herî dişûşt herî şeh dikir teşî dirist. Îca tu bûkek jîr bû jêhatî bû ne? Wele wele dema hatim ji ez jî distî xwe be kesî xwe nedikir. Min mal bayê xwe de kiribû ca me ez dabûm xwe me ez diya xwe tenê bû mal de. Hêj jin birê min tune bû. Erê wele min mal de min her îş kir xwedî min çêlek ji dot pez ji didot min dew ji dikiya min tendû ji da da min wan ji dipat hemû hê mal bavê xwe de wele. Û tu biçûk bû jî? Erê wele. Diya min digot bike tê herî mala bira xelk nexe şerta re. E wele. Min her tişt dikir. Îcar ha ew bû min 15 salê min temam bû û malxê min mir. Di kurekê me hebû sê qîzik. Wele ê biçûk bûn zar bûn yanî îş pê nedibûn. Wele 15 salê min temam bû mala xezûrê min de mêrê min çû rehma Xwedê. Îca te zarokê xwe te hema wa te xwedî kiribû wan? Min ba min bû. Xwedê rehma Xwedê û bavê we ke xezûrê min ke ba min bû û tîkî min ji ba min bû. Tî me her ca me re dikir şerê me dixist. Min jî dixist jina xwe jî dixist. Wele ew cida kir hema ez xezûrê xwe zarê xwe man. Xwedê ji we razî be min xezûrê min re bû darinde. Ay diçû giha dû min ji pey berav dikir. Diçû zeriyê ez ji pê re diçûm. Erê wele. A me co berav dikir em dihat em êvar tev dihatine malê. Xezûrê me extiyar bû. Dayika Xezal, te got ya hîn di ciwaniya min de zilamê min rehmet kirî hevalê min. Xwedê rehma xwe lê kî înşallah. Qet tu carek din nefikirî tu car di bizewicî, tu mêrekî di bikî, tu qet nefikirî. Na wele. Bavê min gote min de got, bavê min miriye çar zarê ciya min hebûne. Got ciya min ser me ranebûye. Em neşine ber destê xelqê. Got tu jî ser zarê xwe rûnî. Eh, got pênc zarê te hest tu jî ser zarê xwe rûnî. Hat tu harî bî hat jarî be dê wan zara bî. Wala em eh xebitîn he de kurik mezûn bû şikur zewicîn. Qîska ji mêrê xwe kir. Erê wele. Ya min ê çoca ke ko mêrî ewilî çê xweş ca çoyekî dikirim mal boy te bû. Yê xêra mêr hî başî. Yanî hîn tu ciwan bûyî wê demê hîn ne werin. Xwedê. Û tu tu xweşik bûyî. De ewa de esmalê reş serê min bû a pîrka tinyatê gote min da got ax tê malxê min mir. Got ewî de esmalê serê vek tu xwedê xezal zerade we yê desmal jî reş e yê nezerî. Xwedê pêxember û belkî gel ku ji got bira bi nemîr min got bavê min got wele ew mêr ke ez wê qîza xwe helal nakim. Wî sewan zarar nî zarê xwe nehêle ber destê xelqê. Ew e rehmet dê û bavê we be bavê min be. Wekî em genc û belkî em rabana jî. Lê jo em ser roj Xwedê ji tekbîra me dît. Vê rojê re şikur. Nerê wele. Niha kurik me şikur nebiyê mezin yê bizewicin. Yanî niha zarokê te qedrê vêya zanin ku te wan xwedî kiriyê bê bav mezin. Wele her jî. Wele her di kurka jî rojkî hîn ne xeberek negotine me ez werim malê wan bikim û biherim ji navê min tu çima dest xwedî. Na wele ez îşala ew bike nek Xwedê bide wana. Wan zarê wan Xwedê poşman neke. Xwedê bela te ser wan zarê wan defa ke. Na wele hê yekî roj kelîmek negotiye. Bavê min negot ne ciya min negot ne xêrta xwe min neanîne na wele. Yadê Dayika Xezal, te bîska te qala qatix kir, qala rûn û penîr tişt kir, te got rûn me rûn çê dikir, me dibir Îranê difirot. We bi çi dibir, we li çi siwar dikir dibir Îranê? Me ya zû dane da ez hê hinga genc bûm. Tabî derî xezûrê min hilda dibir hidûd dida pişta xwe diçû Îranê. We bi heywana dibir li deva siwar dikir bi çi dibir? Xwedê em xezûrê min carî devok dudu da pişta xwe xezûrek terikî sob xwedê pêxember carî yek dudu dibir hidûd dida pişta xwe şev hilda çû Îranê difir me li xwe re dida giha debar bona pezê xwe. Mesele ji wê demê de heya ana hûn bi Îranê re mesele têkiliyê wê yê ticaretê heye em bên dan û stendinê heye. Erê lê wî çaxî me niha kes naçe nayê. Ewele wî çaxî diçûn dihatin ha nibû. Yanî tê bîra te sînor tune bûn di arê de milet diçû dihat yan na? Hebû sînor hebû eskerî hebû bi şev dizlekî diçû. Lê bi şev çûn qijika. Ewele îde niha naçin. Ewre me dew dikiyo ding asa debû çi jî rûn dikirin îcabê me tiya diqerimî hildan dibirin. Erê wele. Mesela wê demê jî we em bêjin hûn diçûn zozana we neçûyî zozana. Lê qet malbat kes neçû we we pez xwe Na na me pezê me ji hebû 10-12 çêlekê me hebû me heftê heştê mî dot me ez qasiya min tenî bû. Mala bavê min çû zana diya min çû bavê min çû. Jimreke me hebû ya mezin diçû wira kon vegirtibûn xwe ra hevşî çêkirin bi kevra pezê xwe dikirinê. Wê derê dew dikiyan wira xanî notî xanî biçûk çêkirin tê dew dikiyan ez çûm zozanî mal bavê xwe ez şevkî mam ba wana. Ew biharê diçûn heta payîzê paşê dihatin. Navê zozanê we çi bû ya? Zozanê Îsa Begiya. Zozanê Îsa Begê. Ha, yê Îsa Begiya. Ha, re zozan bû. Lê zozan zaf xweş bû. Erê wele. Mala pê min niha jî diçin. Niha bûka kura pê min îsa pa bihar de çûn ew mideke hatine. Yanî niha jî êk ji gund diçin hene? Ha, gundî çin. Îsa îça mal çin mala bayê min hema her sal mala apê min wana diçin. Pezê xwe didin jinikê wan diçin şev zozana dimîn sê ça çadira vedigire yê xwe ra yê nivînê xwe tê hildicenê yê tê amanê xwe dan tê da eh. Niha dayika Xezel te behsa daweta xwe bûkantiya xwe kir. Te got me nizanbû zewa çi ye ama min dixwest cila ji min re bikirin. Ji te re çi cil kirîn? Min re cilî çi dêre dikirî mêzer danîn êlek didûtin danîn eh. Dayika Xezal berê mesela em bêjin salê carkê cil dikerîn. Eh payîzê digot derin cil û caw. Tanî wan perçe her yeke du mesela du pot ba sê pot ba. Çawa didirûtin wana kê didirût bi desta didirûtin. Bi destê xwe kiras danîn, mêzder danîn, dêrek danîn me xwe re bi destê xwe dibirî didirût xwe dikir. We cilê hevalê mêr jî yanî ê zilam. Erê kiras nefiyê mêra jî me didirût. Çeptexwaz. Makîne tune bû mesele her kê xwe didirût. Na li me bi destê xwe didirût makîne tune bû. Na li makîne tune bû. Em qasta êvarê xwe re metel bû na me kincê xwe didirût. We êvarê mesele berê em bêjin ronayî jî pir tune bû we li ber çi didirût cî? Çira hebû, lempe hebû, lokiz hebû, fenerî din destê xwe fener hebû. Me çira bêxist me tem çêdikir şev. Erê wele. We tev li ku da tanî ku we bi şev çêdikir? Me xwendo da da tanî û êvarî me lo kir wê dixist davî tevana îşiqî dayî me çêdikir. Erê wele. Te jî çêdikir tev nû te jî ne? Ah, min jintiya xwe da xasiya min çû rehma Xwedê, jintîke me û min jintiya xwe me çêdikir. Yanî we tevn jî hiriyê çêdikirine, we wê hirî dikir ben û we çawa çêdikir? Herî dişûşt, pez dibirî, me herî dibir dişûşa me danî şeh dikir, me hemû bi teşiya dirist, ba dida, reng dikir, dikir qîç, gebez, kesk, me reng dikir, îjo me pê tevna çêdikir. Pê tevn we wan mesela tevnek te çêkir, te dikir çi? Te dikir tûr, te dikir têr, te dikir çewal? Menî bûn, xalçe bûn, çiwal bûn, cil bûn, cilê ga. Yanî we ga jî cil dikir wek hespan e? Cil cilê ga di du sisî çêkirin, cil dikirin dibirin êş pê nan dihîran dabîne ser pişta ga dibirin aşa nan dihîran. Pê çûn gunî dianîn. Bi ga? Erê erê beyê bi ga. Erê wele. Me werîs çêdikir, me benkulabê cot çêdikir, axir diçûn cot dikirin. De baş e dayika Xezal gelek spasiya te dikim. Destê te radimîsim mala te ava be gelek spas her hebî. Te razî be. Ser çavotî, ser sera, xêrê Xwedê. Malî ava her hebî gelek sax bî. Sax bî gelek. Rebel Alemînê mezin we re yardim ke. Erê wele kişiyan ji xêrê Xwedê ne ser sûretê xêrê. Ti tişt bê xêr nabe, bi xêr vegerî. Erê wele hûn ser çav hatine, ser ser hatine, xêrê Xwedê hatine. Gelek spas malê.